Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Misir, Urdun û Siûd çiqasî wê li ber xwe bidin? Ma ev Trumpê wehşî û ji rê derketiye zirtan davêje yan fordê xwe dide, yan jî tewşo mewşo diaxive, yan jî tiştên ku wê qet nebe dibêje. Tê hêvîkirin ku Trump ji van tehdîtên xwe paşve gavan bavêje, lê Trump hê jî dev ji îdiaya xwe ya ku dibêje wê li ser navê Emrîkayê dest bide ser Xezzê bernedaye. Di ser de jî dibêje wê xelqê Xezzê sirgûnî Misir, Urdun û Siûd bikin. Heta dibêje di vî warî de me bi lîderên van welatan re li hev kiriye. Ev yek rast e yan na em nizanin. Eger ev yek rast be çi tiştekî heyf e û wey li însaniyetê be. Li dijî van fikrên hovane yên Trump ji çar aliyên cîhanê îtiraz hene û helbet îtirazên Misir, Urdun û welatên din ên Ereb jî hene ku dibêjin ev yek qet nayê kirin. Baş e gelo çima Trump li ser vê yekê israr dike? Gelo bi rastî wî bi îdarevanên van welatan re li hev kiriye yan jî ew bawer dike ku ew qebûl nekin jî wê bi wan bide qebûlkirin? Yanî em dixwazin vê yekê bibêjin. Trump dibêje îdarevan û xelqên van welatan vê planê nexwazin jî ez ê vê yekê bikim. Wê demê em vê pirsê bikin, Misir, Urdun, Siûd û welatên din ên herêmê çiqasî û heta kengî li dijî plana sirgûnkirinê wê li ber xwe bidin? Ka em pirseke hê xirab û bêhêvî bikin, ne tenê ev sirgûna, piştî Filistînê ger dora îşxalê were wan çiqasî û heta kengî wê li ber xwe bidin? Siyonîst van fikr û hedefên xwe bi eşkere dibêjin. Ti carî zen nakim ku ev welatên me behsa wan kirine wê li ber xwe bidin. Ji xwe bi pereyan îdarevanên van welatan bêdeng dikin. Ez texmîn nakim ku wê li ber îşxala siyonîsta ku Emrîkayê destekê didin jî tu carî ranebin ser ling û piyan. Ji vê texmînê xirabtir ji we re bibêjim, Xwedê neke ger xelqê Xezzê sirgûnî Misir, Urdun û welatên Ereban bên kirin wê di kampan de bijîn û hêdî hêdî ji qetlîamên Îsraîl pêtir rastî qetlîaman bên. Yanî ew ê ev welatan xelqê Xezzeyê hembêz nekin, bîlekîs wê xelqê Xezzeyê ji xwe re weka emelê serê xwe, belaya serê xwe bibînin. Li gor wan, xelqê Xezzeyê wê heyat û jiyana wan a luks û bi konfor xira bike. Ji ber vê yekê ew ê wan weka emelê serê xwe bihesibînin. Înşallah ev gotinên ku me gotinin neqewimin û pêk neyên. Înşallah ev texmînên me rast dernekevin. Bi silav û duayan.